Ji bo karê me em Grûpa Orkîd em mubaderata radibin. Çi kar ji me tê xwestin em dikin weke tetewuî. Li ku hemû deverê bê ne şert e Qamişlo hemû bajarê Cizîrê. Şuxlê me çi kar ji me tê xwestin em dikin. Hem munasebat bin hem mubadere bin. Şuxlê şexsî bê jî hinek bixwazin em tişkî ji war çêkin ji bo dîwarê wa ya mal bê çi bê. Di vî warî de em gelekî kêfxweş in di grûpê de. Em wek grûpa Orkîd em heme wek malkî ne hevalê hev in. Heme emrê me heme ji heme emaran tê tevlî dibûne. Em mamoste hene, zarok hene. Yanî gelekî xweş e vî karî radibin. Wek cejna jinê vê mubaderê rabûn ji bo miletê me kêfxweş bibe. Em heme renga em ser dîwara çê dikin ji bo Milet kêfxweş bibe. Ji bo heştê Adarê bîma eno heştê Adarê cejna jinê cîhanê nêzîk bûye em vê mubaderê rabûn ji bo em tişkî ji miletê xwe û ji bajarê xwe re çêdikin. Ne ji bo jina Kurd tenê ye ji bo hemû jinê cîhanê çi Kurd bê çi Ereb bê çi Xirstiyan bê. Ev mubadere 21 lewhe ne. Lewhatê me ser ser jinê cîhanê ye. Wek jina tekoşer, jina hemû rengê pêkhatê ê Rojava de Kurd bê, Ereb bê, Xiristiyan bê bi hemû rengê wê na, cil û bergê wê na çawa bê em hemû pêkhatê em dirisimînin ser va lewhata. Û jina a şervan bi rastî gelek ked danîne di Rojava de. Em dixwazin wek wilo wek besmakî di bajarê me de bê xuyakirin ji miletê me re û çi çi rengê jina bê em dixwazin pêş milet bê miletê xwe bikin bêva û jinê me wilo hene vî awayî hene. Bi cil û berga bê wele bi rengê xwe bê. Tevayî hemû çi çi jin bê em tevayî va lewhata em diyarî wa dikin. Em vê mubaderê diyarî hemû jinê cîhanê dikin bi taybetî jinê Rojava ku îro ked kedek mezin didê û tekoşînek mezin li li bajarê me didê û li hemû bajarê Kurdistanê. Em wek Grûpa Orkîd em diyarî jina dikin vê mubaderê û înşala kêf û xweşî vê vê rojê derbas bikin û înşala salek nû û xweş û pîroz ser miletê me yê Rojava dibe bi taybetî jinê cîhanê tevî bi taybetî jinê Kurd ê Rojava ku îro kedek mezin didin û tekoşînek mezin didin. Keda wa îsa keda wa di vê şoreşê de gelekî mezin e di Rojava de. Em wek Grûpa Orkîd em diyarî wa dikin.